Xanim Leyla Dembaş, ev dema ku derbas bûyî ku we xwe berbijêr kiriye, propaganda hilbijardine dest pê kir. Di vir de hûn weke berbijêr we çi kar ji xwe re kir, we çi dîaye ji xwe re kir di nava revenda kurdî de? Rewşa hilbijardinên Elmanî propaganda bi çi awayekî bi rê ve diçê? Belê kekê min û tu zanî civaka me civaka kurdî ye. Em bi civakî niha li hev din li hev gihin hev. Ez rim civatê heval û dosta. Bawer bike kurdê me gelekî baş in. Kurdê me bi me re ne, bi arîkar in, bi dil û can. Yanî wê rojê camêrek ez spasiya wî dikim jî telîfonî min kir Dasin Farûq Bêg. Telîfonî min kir, got Leyla çi hazir bê li bajarê me, min got nikarin li bajarê Bezezufrin, got nexwe ez ê têkiliya li bajarê we bikim û elhemdulillah yanî milet ez dibînim di nav gerha min de milet gelekî wê arîkar bê me re. Belê. Baş e xanim Leyla, daxwaza revenda kurdî, ew kesên ku li wî bajarê tirê û te xwe berbijêr kiriye, Ew çi ji berbijêran dixwazin, ji kesên ku xwe berbijêr kirine ji bo hilbijartinê yanî daxwaza revendê ji we çi dixwazin hûn ji wan re çi bikin di pêşerojê de? Bawer bike daxwaziya wan ya yekemîn ne ti tişt e ille civakî, kulturî, em jî xwe bidin naskirin nava her miletekî de û her kulturekî de. Daxwaziya wan ne pere ne, ne tiştî dibêjin em jî kurd in, em jî benî a însan in, em jî xwazin ka qewmiya kurdî, kutla kurdî jiyan bike di nava kutlê ê din ê berbijêr. Weka tirka ye, weka rûs in, weka gelek kutlatê ku îro xwe berbijartina ji bona Baş e xanim Leyla bi min re min ez bi re xwe dime cem kak Mihemed jî, Mihemed Husên ew jî berbijêr e ji bajarê Dîtmol. Bi min re min ez dubare bigerim cem te. Xanim Leyla ez dubare bême cem te. Heman pirsa ku min arasteyî kak Mihemed kirî di vir de jimara Kurda ew bajarê ku tu lê te xwe muraşih kiriye berbijêr kiriye tê de jimara Kurda çiqas e munafese neqeba we û kî de heye navbera we û kîja netewa din de heye yanî ku bêjê ew ê bêhtir wa derkevin. Eger tu hinek hûrgulî tu bi tefasîlî behsa va tişta bikî. Belê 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 zên haş te re bêjim. Kerem ka. Tu bê tu bê edet û tu bê jimartinê û tu bê ki gelek e li vê derê kurdê min gelektir in. Got tifaq hebê. Rebbê min gotiye di dob tifaq ez ê sisiya. Got tifaq neqeba me di hebê û em netewî bin û ez dîsa dengê xwe bilind dikim. Roja hilbijardinê kurdê min em netewî ne, em kurd in, navê me kurd e. Û ê îro gelekî munafes ji me re, gelekî munafes ji me re keko kutla tirkî ya. Sergo dewra berî vê vê dewrê Ez ez endamik bûm tê de û birayê min Perwar Şemo ew reîsê meclisê bû. Ew mesûlê meclisê bû, entegrasyonê ew bû. Li vê dê me bihîstiye got camiya xwe de vakirine gotî gerek kurd vê neqlê nedin pêşiya me. Vêca daxwaziya min gelî heval û dosta di rêya vê arkê de vê Dengê ku dengê xwe em bigihînin miletê xwe Kurd ku deng dengê xwe bên ser sindoqa hilbejardinê û dengê xwe bidin kutla Kurdî. Ez dîsa gelekî tevgera me gelekî xurt e kak Zmar. Tevgera me gelekî xurt e. Reîsê meclisa me ê di Ewropa de meclisa Kurdî behwir bike nasekinî. A'daê lijna merkezî nasekinin. Ê mekteb siyasî nasekinin. Yanî kurdê min gelekî gelekî rûnan li malê xwe û nav miletê xwe û dengê xwe bilind dibikin heke di rêya fêsbokê de bê heke di rêya telîfona de bê lê ez ê min ê min ez civakî gerhim gelekî. Fêsbok û îlam û ew keko gelek dêhnê xwe nadinê de hin nexwendevan in, hin nizanin binivîsînin, hin nizanin Başe ji ber çi ji ber çi hûn xanim Leyla ji ber çi hûn naderkevine şarê kolanê hûn ji xwe re propagandê çêbikin nava civaka kurdî bayê ku di wî bajarî. Em derdikevin keko em Em derdikevin bira, em derdikevin texsîr nakin. Gelekî em nav wan digerihîn. Te dît behwer bike ku em îlama xwe carkê me sûretê xwe dalqand, sûretê me qetandin û em zanin kutla tirkî bû. Em vê jî zanin kutla tirkî bû. Em naxwazin wilo problemin çêbibin berî em hilbijardin çêbibî. Baş e xanim Leyla pirsek di vir de heye, pirseke girîng di vir de heye. Miletê Elmanî, miletê Elmanî, xelkê Elman ku bi xwe Elman in. Ev yekem car e Kurd bi vî awayî xwe berbijêr dikin, beşdariyê di ve hilbijartina de dikin. Yanî mewqifê ya. Na ne yekemîn e, ev cara didu. Ez cara didu ya min. Ne, min got xanim Leyla, min got bi vî awayê jimara we gelek bo yekem car e xwe berbijêr dikin. Yanî yekem car e bi vî awayî berbijêrên Kurd hene. Mewqifê Elmana ji we çi ye? Yanî kêfa we tê ji beşdariya Kurdan re yan ne? Yanî pişta Kurda digirin yan ne? Ez ên haşter bêjim ê muteasibî, ê muteasibî wê pişta kesî negirin. Hene, hene ew însanê ku ku gelekî muteasib in belkî pişta me negirin. Lê em heval û dost ê dezgeha ê ku ez nas dikim, ê ku ez wan gelekî nas dikim gelekî kêfxweş in ji me re. Gelekî kêfxweş in yanî em em kulturek xwe dertêxin yanî mînin ecêbmayî û niha lonin û kesî hey ji we nina. Ku heta niha me nizanîbû kurd hene. Me nizanîbû dewleta wan Kurdistan e. Bawer bike gelekî kêfxweş in me re. Baş e Leyla, bi min re bimêne. Bi re bimêne ez bi re xwe dimecim Kak Mihemed jî.